bayek reben. Dema ku ji kozika gulvedana awirên qemer dûr diketim. Nifirên ku li ser pişta ewrên biharê zîz dibûn. Çonga xwe di partiyên hêviya min de dişikandin. Wê demê li helkehelka qirmîçekên tayek reben rast dihatim. Û li çavên tevizî ku ji min re kemîn danîbûn hildikumîm. Şewta ku bi birûyên te yên ji bêhna kizûriyê dialiqîn, bi laşê tazî yê jehra mara xwe lê gerandibû radipelkî. Di bin kevir û kuçikên ku bi ser min de dibariyan û bi mizawiriya gavên pêxwaz dilên şerpeze, dîsa jî li rêyeke bayê rûreşiyê li dû xwe dihişt, digeriyam, diwestiyam, devê min diket tev. Lê min rûyê xwe dabû ezmanên ji gilî û gazincên kerkotî dûr. Li mistek bi şirîna nû ji dayik dibû. Li çipikên barana ku li ser şewqa bîbikên te dibariya û li rengê pinpinîkên ku bi destên zarokan ên hinnekirî dihatin jimartin, digeriyam, digeriyam. Min dixwest di nava poşmaniya hêsirên te yên guvaştî de Çend kêlan li birînên daxdayî bixim. Lê gavên ku dikuliyan li ser kurçika hustê min xwe ji heybeta guregurek bê tebat ditewand.